Berî çend rojan çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD, berdevkê Xwecehiya Rojhilatê Qamişloya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Şemdîn Nebî girtin û piştî lêdan û îhaneyan ew serbest berdan. Berdevkê Xwecehiya Rojhilatê Qamişloya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Şemdîn Nebî li ser rewşa dawî ya bajarê Qamişlo berî çend rojan beşdarî geşta nûçeyên Arkê bû û got gotin ku di nava cada Qamişlo de tên gotin ku wê careke din şer vegere bajêr xiste stûyê PYD û rejêmê de. Piştî hevdîtina navborî çekdarên PYDê ew girtin û birin zîndana Elaya ku beriya demekî rejêmê radestî PYDê kiribû û hat veguhestin û piştî sê demjimêran ji girtin û lêxistin û îhaneyan Şemdîn Nebî serbest hat berdan. Berdevkê Xwecehiya Rojhilatê Qamişloyê Enekesê ji ARKê re ragihand ku çekdarên PYDê di zîndanê de lîkolîn bi wî re kirine û jê re gotine ku ew gelek caran li ser dezgehên ragihandinê axaftinên nerast dibêje û li dijî PYD û rêveberiya wan diaxive. Şemdîn Nebî her wiha ji ARKê re got, Ew di zîndanê de rastî lêdan û îhaneyan ji aliyê asayîşa PYDê ve hat û piştî nêzîkî sê demjimêran ew ji zîndana Elaya serbest hat berdan. Bi gotina çalakvanên Rojavayê Kurdistanê, her kesek li wî beşê Kurdistanê gotina rastiyê bêjê, wê rastî revandin, girtin, lêdan, eşkence û hemû corên tomet û îhaneyan bibe. Beriya niha jî PYD û çekdarên xwe gelek çalakvan û medyakar li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê revandine û eşkence kirine û yên herî dawiyê jî Cengîn Elî ku li bajarê Dirbêsiyê ku bi şêweyekî hovane hat eşkencekirin û tiliya wî jî hat jêkirin, her wiha Ronî Mihemed li bajarê Dêrikê.